Li debistana seretayî ya Olîkasasî li bajarê Unganta Rongai ya Kenya nêzîkî Nairobiya paytext wextê firavînê ye û ji bo destpêşxeriya dubarebikaranîna plastîkî ji aliyê karsaz Michel Motorî ku ji plastîkan kursiyên kerpîçî û çîmentoyê çêkirine, niha zarokan cihek heye lê rûnin dema firavînê dixwin. Xanima Motorî bitlên plastîkî bi plastîkên hûrkirî û axê bi tundî dadigirit. Li şûna plastîk jîngehê pîs bike ku nahele, baştir e bi vî rengî bikar bêt. Me hizir kir çima wê bi kar nayênîn bo dirustkirina tiştekî ku bandorê li kesekî bike? Ji bo harîkariya hoşdariya parastina jîngehê ji xwendekaran hate xwestin ku bitlên plastîkî kom bikin. Ji berhemên dawî jî ev kursiyên rengîn derketine ku xwendekar dibêjin hawîrdora debistana wan guhertiye. During lunch time. Li demê firavînê ez mirova dibînim tenê li ser van kursîka dirînin. Ew naxwazin biçine yarîgeha werzeşiyê. Hindek cara li ser van kursîkan şerî dikin û hindek li ser dixwînin û hindek çîroka dinivîsin û hindek ji bo bêhnvedanê dirînin li ser. Xanima Mutûrî derçûya bayokîmyayê ye ji Zanîngeha Claremont ya Amerîka û dibêje wê plan hene vê projeyê li parkên ajalan û deverên din yên giştî berfireh bike. Dema ez dibînim ku ew li ser van kursiyan rûniştine ku me hemiya harîkarî kiriye û kêfê dikin, min dilxweş dike û min han dide ku berdewam bim. Em ê bi berdewamî rêyên nûjentir bibînin ku xizmeta jîngehê bikin. Li gorî Neteweyên Yekbûyî li cîhanê her sal zêdetirî 403 milyon tonên plastîkî têne dirustkirin, lê 9 ji sedî dubare tê bikaranîn. Bi taybetî Efrîqa ji bandorên nerêniyên pîsbûna jîngehê bi plastîkî dinalit, ji ber ku kertê dubare bikaranîna wê ji nû ve dest pê dikit. Em di tevlî danûstandina bo peyama cîhanê ya plastîkê bibîn û civîna bêt dê li Neyrobî bet. Bi rastî ev êke ji bo Efrîka derfeteka ku bo peyameka bêhêz danûstandin bêne kirin ji ber ku mijara jîngehê pirsgirêkeka mezin e. Digel ku pîsbûna jîngehê bi plastîkî li seranserî cîhanê pirsgirêkeke sereke dimîne, xanima Mitûrî hîvîdar e projeya wê bo dubare bikaranîna plastîkî bikarit, harîkar bit bo kêmkirina vê pirsgirêkê. Raporta Cuma Micanga, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.